Bajarê Amed di lîsteya bajarên yên herî qedîma cîhanê de ye. Rûniştvanên herî kevin ên ku dîroka cîhanê şekil dane, şopên yekem ên mirovahiyê hildigirin. Di nav van bajarên qedîm de li Bakurê Kurdistanê bajarê Amed û Dîlok derdikevin pêş. Li gorî arkeologên cîhanê 20 bajar bi dîrokên xwe ve di cîhanê de bajarên herî qedîm in. Ji wan bajaran yek jî bajarê Amed e. Amed bi dîroka 4705 salî a Sûrên xwe ve bajarekî gelek qedîm e. Gelek sazî lîsteyê wisa amade dikin û Amed jî hinek lîsteya de derbas dibe. Yani bi çanda xwe û bi şûnwarê xwe yê dîrokî yani serî de Sûrê Diyarbekir tên pir cihekî balkêş e. û îro tiştê ku em derheqê van sûra de zanin xebatê ku hatine kirin temam nebûne. Kere zêdetir xebat li ser Amedê bên kirinê. Îca wekî dizanin yani vê derê bala arkeologa jî dikişîne, bala dîroknasa jî dikişîne. û her roj jî wexta ku meriv li xebatê akademîk dinêre dinêrî gelekî xebat li ser Sûra, li ser Diyarbekirê, şûnwarê dîrokî tên kirin. Bajarê Amed ji İmparatoriya Persan heta Romayê û Osmaniyan û heta îro gelek şaristanî di nava xwe de hewandiye. Mizgeftên dîrokî, derên dîrokî û kiçeyên xwe ên teng, navçeya nav Sûrê çandekî dewlemend dide nîşandan. Piştî ku însan ava xwe destxin, nanê xwe destxin, li wê derê dijîn lazim e wê derê biparêzin. Îca ev Sûr jî ji bo parastina vî şehrî hatine ava kirin çünkü temamî şaristanî, temamî dewlet, temamî qiral ê ku li van dera der û dorê jiyan e xwestine vî bajêrê bi dest bixin. Çünkü cîkî pir stratejîk bûye, cîkî pir qîmet bûye. Dema ku meriv li Sûrê Amedê dinêre, li meznayiyê dinêre, li bilindayiyê dinêre û li saxlembûnayê dinêre meriv fehm dike ku însanê vê derê pir nexwestine ku ji destê wan derê û gelek însan jî çavê wan vî bajarê bûye ku ji bo vî bajarê bi dest bixin. Di lîsteya bajarên ên herî qedîma cîhanê de xeynî bajarê Amed, bajarê Dîlok jî ciyê xwe digire. Heman demî de li Herêma Kurdistanê jî bajarê Hewlêr û bajarê Kerkûk jî bi dîroka xwe ve di lîsteya bajarên herî qedîm de ciyê xwe girtin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.